Silav rêz otomobîle zênêja û xêr hatin kanala otomobîla min. Em îro jî nigê min vir eliqîn. Îro jî em li tu eliqîn. Îro jî li bayiya Peugeot ya Mêrdînê ne. Em ê îro modelekê modelê pir xweşik nîşanî we bidin. Modela me berxika me ango 3008 Peugeotê ye. Werin em hev re vêya xweşik hîn ji nêz ve nas bikin. Hêviyê mama dereng e ka li ku maye Hema min carek bidîta ma vê çi bûba Reqsa ma ne reqsa kêfê ye ne ye êşê ye reqsa ser kêşê ye Dewrê dizî virê ne şîn e ne şahî ye Mirin û jiyan di destê hev de ne Ka kezeb dil şewitî Gunê min çi bû min her roj xwe pirsî Lê kê li dilê dê fikirî Çavê min li rê hêviya dîtina wî Otomobîla Zênêja ev model ji piştî di sê sala ji nû ve hate makyajkirin. Em gelekî xemgîn in ku em nehatin lasmana wê ya vir ji ber ku karê me hebû. Em niha wek lasmanê hevnasîn em dixwazin vê modelê zû bi zû we bidin nasîn ku hûn ji jê bêpar nebînin. Ev mobel model bin di wek platforma wek yê berê di ji me danasînayê kiribû bin platforma Ew kî PSA'yê yanî Peugeot, Citroen û Opelê tê avakirin. Ev model jî hat makyajkirin ku aerodînamîka wê pir hatiye guhertin û ev reng gelekî xweşikî rengê wê din jî niha me ya esasî me a hundir nîşanî we bidin. Em ji pêşiya wê dixwazin dest pê bikin û dû re jî a din jî danasînayê bikin. Ev logoya wê ji nû ve hatiye guhertin ku ev logoya şêr ser wê ye berê de hatiye guhertin veya taze hat guhertin ku hineka nîqaş ser hebû digotin piling hineka digotin şêr belê di vir de vê dawiyê hat nîşandan ku Eşkere şêr e. Li ser wê kamera heye, wek dibêjim panjûrek mezin heye. Li ser wê bi kroma hatiye nexşandin. Panjûrayê gelekî mezin bûye. Ev letên wê Matrix ya herî full de, bi rastî jî full full tije ye. Ev jî ev diranê şêr ê ji kêlekê yê gelekî xweşik in. Em ê derbasî hundir bibin jî hîn jî xweşiktir nîşan bidin. Ev babirên wê Evana girtî ne bi vî awayî girtin nizam çima girtine ew ya tiştek din belê ev nexşên wê bi rastî ev tasarim dîzayna wê gelekî xurt û aerodînamîkê. Niha em bên ser jantên wê jantê gelekî xweş hatine ê girtî ne. Evane bo aerodînamîkayê nîşan bidin heta dikari vana wilo derxijî lê em zoriyê ne wê bişkê 18 Jantin di pakêtên din de 16 17 tê guhertin belê ev vê pakêtê de standart e 18 yê gelek xweşik in wek hûn dibînin ji xwe piyano black hatiye nexşandin hatiye dîzaynkirin. Niha jî me derbasî hundir bibin ya modela me ya esil em ê nîşana nîşan bikin ji we re. Modela rengê herî xweşik ya vêya ye bi rastî jî hew dibe yanî cariye endezyaran ve gelekî li ser hatine xebitîn taybetî li ser aerodînamîk û li ser dîzayna wê bi şekil û şemalê gelek hatine xebitîn. Wek me li vir jî nîşan da li vê li ser wê kamera heye li ser logoya wê û ev jî gelekî xweşik in. Em derbas bi mirê bin û li ser jî Navê modelê 308 hatiye nivîsîn. Ew kêwê diranê şêr pûl letin ê stopên wê gelekî xweşik in. Dixwazim vir dîsa nîşanî we bidim. Jantên wê û li vir jor logoya wê û li vir jî logo jî heye ekstra gelekî baş e. Wek me got vê pakêtê ya herî tije ye ku GT jê re dibêjin. Pakêtê bin elûr heye û aktîf heye û vêya GT yê sê pakêta pêk tê. Di vê navberê de jî nifta wê nehatiye guhertin. Wek her modelê di PSA de bi logoya wê xweşik bi vî awayî. Li vir şol sinyalê wê ew ser neynikên wê cotî jî hene. Û di dawiyê de jî ew ê otomatîk tên reşkirin yani ji borî ronahiyê bi roj û bi şev. Vana standart in ji xwe pakêta cîdî her tiştê standart e û ev cama wê jor bi vî awayî. Em niha dixwazin dawiya wê nîşanî we bidin. Dawiya wê jî gelekî baş hatiye xefiskirin ku gelekî ev ew ê fûl in. Stopên wê dawî li vir navê modelê, li vir logo û li dawiyê jî li vir li vê kamera wê hebe. GT li vir nivîsiye. Em hey guhatin dawiya wê em dixwazin baxaca wê nîşanî we bidin. Baxaca wê 412 lître li gorî ew xwişka wê Opel Astra. Jê mezin firehtir e. Em ê wêya jî piştî vê vîdeoyê îşele hêvî dikim em ê diyê nîşanî we bidin danasîna wê bikin. Vêya me got 412 lîtreyê zêde aparatên li vir wek fîle heye û dikare li vir li aliyê hindur de ew bike û ew ê dirêj têxivir û li vir jî wek fenerekî heye û li jêr jî stebneyek heye ku heta 18 kîlometreyî dikare her li vir navbera jêr û jor hinekî ferq heye dema ku tu eşyayan deyne dibe ku tu zererê bidi vir ew ê jî taybetiyek neyînî ye. Niha em derbasî Van dawiya wê bibin. Dawiya wê bi rastî jî gelekî xweşik wek Ferrari yani wek modelên van ê gelek bilind in. Gelek lûks tê nîşandan. Û ev babirên wê di kêlekê çêkirine ne li ser zêde ser nesekînî ku piyano bilek yani reşê piyano hatiye xemilandin. Ev jî gelekî ji bo aerodînamîka wê ji bo ku ba hêza ba bişemitîne. Gelek baş e. Li vir Peugeot hatiye nivîsîn û li pêşiya wê jî ewk hatiye nivîsîn. Matrix LED hatiye nivîsîn. Yê herî baş, yê herî fûl in. Em niha dawiya wê nîşanî we bidin û ez heta derbasî dawiya wê bibim bi vî awayî. Pêşî gora min hatiye lê pir hatiye helbet dawî lê Ez metro 73 santîm im. Dîsa jî hatiye herî dawiyê belê mesafa wê gelek baş e. Ez niha derbasî nîvekê bibim û padankê ve binerim. Em ê gelekî konfor, gelek kalîte ne. Ev kêlên wê, ev rengê kêlê û li vir fîle gelek baş e. Li vir jî USB heye, du heb USB hene û ew ê klîma hene, du heb. Klîma yê cotî hene li vir dikarin eyar bikin. Mesafa serê min jî hema bêje di sê tilî ye, di sê tilî û nîv e û li vir jî ewek ledek heye, elektrîkek led heye. Dema em tên ortê li vir xedehdankek lazim e heye, heye û gelek xweşik jî, gelek kalîteyî jî dikarin li vir jî derbasî Dawiyê bin yên eşyayên û dirojankî hebin karin li vir bi cih bikin. Paldankê wê ez neşaş dibim nayên radan. Û li vir jî ew ê bi zincîr hene ji bo paldankan zarokan bi zincîrê gelekî rehet bi rastî jî nîveka wê jî kesê ku nîvekê rûnê jî bi hêsanî dikare konforekê gelekî baş jî Rêwîtiya xwe bike niha em ê derbasî kokpîta wê bibin. Em ê vekin, me ê vekir. Wek hûn dibînin kadrana wê gelekî xweş hatiye çêkirin sêberiyê wek de ekran xuya dike. Pêşiyê bala bala xwe bidinê û ya pêşiyê li ber çavên ket gelek xweşik hatiye çêkirin. Ev direksiyona wê Hîna din wilo gelekî kubar e, gelekî biçûk, gelekî xweşik e. Ev ya 10 10 10 10 û nîvê înçe ez şaş bim. Ew kayê ekrana pêşiye û vêya jî 8 înçe. Li vir klîmayê wilo bi vî awayî. Klîma vî awayî hûn kan eyar bikin. Destanî, medya, stranan, telefon û taybetiyê wê din a ku ekranê ku tu karî li vir bê kaplo ew bike şarj bike heye. Bi vî awayî ekranê gelek xweştir ev keresteyên wê, konsola wê, kokpîta wê gelek bi rastî jî gelek xweş hatiye. Ew ê klîma Pir xweş hatine çêkirin ji aliyê endezyaran ve û kêlên wê wilo seranser dizîvire. Û li vir me got kabloya bê telefon bê kablo dikar şarj bike û beriya wê evana jî ê li jor çawa ne li vir jî ê fîzîkî hene ku dikare wê ew bike eyar bike. Li vir çarîna wê li vir ji bo klîmayê Birê şewitê jî dê naberê. Kelîma newêrim veke. Van taybetiyê din ê fîzîkî û karin li vir eyar bikin. Evana baş in, taybetiyekî gelek baş in. Dana destê meriv xwîdan be, selevana zû zû naxebitin. Ew ya jî taybetiyekî girîng e ku neyînî jî. Li vir star stopa wê heye, li vir têza wê gopalê ya ku me a Corsa Opelê kiribû hema eynî yê mîna wê hatiye çêkirin ji xwe ew jî ji ber ku bin PS'yê PSA'yê de tê hilberandin ji xwe ne dûrî wê yê. Modên wê ew kê hene. Spor heye adûr nîşan be spor normal û eko heye û karin li gorî ajotina xwe vana ew bikin eyar bikin. Dema li vir dewam dikin vir USB USB kek heye ê nû yê nûjen e ne USB ye û li vir jî 12 volt heye ew jî taybetiyekê gelek girîng ji bo qedeha cihekî gelek xweş heye hatiye çêkirin. Me di vir ji bo ku wan zeft bikin wek aparatkî hatiye çêkirin. Dema di vir wa elektronîk heye, frêna elektronîk, li vir jî ew kê gelek xweş aerodinamîk dinamîk tê vekirin. Li vir him lambe heye, hem jî USB heye û him jî taybetiyek din girîng heye ku di di Skoda de hebûn mesela şûşa xwe havînê Mêrdînê gelek germ û şax deyn vir wê dicemidîne ji vî awayî niha ev dexla wê jî li vir qumaşek gelek xelîte hatiye nexşkirin li vir beşek gelek pelçê xweş heye û gelekî li dare dawiyê jî dema ku em behsa tiştên din bikin ev sînordarkirina lezê di vir heye û ev heye çi dema ku tiştek nişkeve ber ve derdikeve frên dike otomatîk vê em karin taybetiyek vana standart in dema merê tê jorê ey sos heye ku veya ê skoda de jî hebû me got dema ku tu xwedê ne qeze bike tu pê dike vêya derhal ê bi lez û bestên hawaran te de motorê bisekinînin. Li vir ew ê wê normal hene belê led tune ne. Û sunroof vî awayî heya nêvî vedibin û wilo jî sunroofayê wilo ye em hîn hênik bikin bi helê. Heya wilo vê weqesî vedibin ew jî gel baş e. Evana carna hin giviz pirsî ji bo çi ji bo dema ku hûn derin ku mêş wan yan jî kermêş pêşî wan yan jî kêzik wan nekevin hundirê wê li vir dieliqin ji bo wê hatiye çêkirin ew jî hatiye fikirîn. Em niha wê bigirin. Yani bi giştî modeleke Hûn dibînin gelekî bi rastî gelek nûjen in, gelek ji bo kesek teknolojî hez dike dîzaynê wek krîstalê hatiye sazkirin. Temaşevanê nêja niha jî dixwazim taybetiyekê gelekî xweş ku me ji bîr kiribû nas bikin. Dema ku tu nêzîkî wê dibi bi vî awayî tê girtin ne ku ez niha zê wê gir temam. Dema ku tu jê dûr dikevi, em ê jê dûr kevin. Em jê dûr kevin. Hat girtin, ne wilo. Niha jî ez ê nêzîkî wê bibim, ez hatim ber wê bi vê ket. Ne? Dibînin? Taybetiyek gelek xweşik e. Di gelek modelên lûks de jî ev taybetî tune yî, ev taybetî dê de heyî. Bi rastî jî ji bo muşteriyan, ji bo hezkiriyên wê ku wê bikirin gelekî baş e. Niha em li me wek hevinasînê vê vîdeoyê çêkir. Em li bayiya Peugeotê xatir ji we dixwazin. Spas ji bo bayiya Peugeotê bi taybetî bo Perîhan. Perîhan firoşkereke berê qeraseyê kurmancî nizane mixabin. Niha em xatir ji we dixwazin. Bêviya hevdîtinê û vîdeoyekê din. Reqsa me ne reqsa kêfê ye, ne ye êşê ye, reqsa serkêşê ye. Dewrê dizî verê ne şîn e ne şahî ye, mirin û jiyan di destê hev de ne. Ka kezeb, dil şewitî, gunê min çi bû, me her roj xwe pirsî. Lê kê li dilê dê fikirî, çavê min lê rê hêviya dîtina wî. Tarî be, şolî be, ronî ye ber banga sibê. Ber banga sibê, ronî ye ber banga sibê. Aramî ji dûr ve li ber aso.